denge gel, denge Kurdistan'ı. شنوندگان و چین رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجا ایران 19 مجدار 2025 چهارشنبه بروکسل ساعت 14 لامد 16 امن و چین نوا روزه ده پیشکش بکن دم آزادی اره برا پویا İlham Ahmet Kut, Aştiyaku, Jentede Tünebin de ne mayindebe. Hevseruke daire tekliğin derviyere ve beriye khosiriya demokratik arojava İlham Ahmet de şeşemin forma Aştu evlikariye ruşlata navin da ahaftin etken. İlham Ahmet da ahaftin ahode balkışan servan xalan. Perskire ka kurs 7 salın çariser ne buye o kurt hinji mafiyen xoya bides nexistene. Rejima Suriyeji despeke ve helwested domine. Reveberi de bejeku eve xodiye de salatariya yekane beku ev çavkaniya perskirekane. Şam pevajuye berovaji dike jberviye ke em xwe nezi diyalog kenakin. İlham Ahmet her uha balkışan serrola jinan de pevaju aşti de ugut. Aşti ke kujette de tünebin nikare mayinde be. Hevdanın ragihandun perverdeyi jibu aştiye pergiringen. Sevruken partiyen siyasiyen bajir gutun ve tavle gavben avetin sevruken bajir wane en partiyen Saadet Partiya Deva u CHP bu peşketina pevajo nerine xanin zaman. Sevruken Partiya Saadet yawane Özay İlham evtiş gutun. Naha be pevajo nure de seri de deve bu perverdehiya bu zaman dai ke zemina kanuni be amade kirin gel vejit ve herem be geçkirin deve halen kud kanun velatı mede perskireken ben guhertin. Madem le velayet perverdehiya be İngilizi heyet ve bu Kurdişe beş bu veji Destura bengehin peyiste. De bengeha perskireke da adalet heyet ve herkes ku pevaji breve de beji jidilbe. Sevruke Partiya Deva Yevane Ahmet Sönmez jidbeje komisyon beyçekirin armaş dike ger beyçekirin bebet ve de zemina hukuki de bicibike. Dişte ku te hevikirin avitina gavin kanuniye hem valat hem jiherem pir westiyan jibu ve de em xodil pevaji der bikenu berprsiyari le xobikirin. Sevruke CHP Yevane Seracet Din Bedirhan oluji balkışan servan xalan. Ez her zede giringi dedim jiber ku leciye ku le zede ben Kurde anpır nezelal dibin ji wonda dibin. Dibe walati ben agatar kirin devlet bürokrasi revebirin rexsine dağ ve unikaş dike. Walati ne mecburen ku hemu hurguliyen ve ke bizanibin ledive bawe ke gunca ben agatar kirin. Her herem xwe hassasiyet û sistemê xwe yên taybet heye. Divê xebat li gorî van hassasiyetan werekirin. Komisyon jimisyona xwe direve endama İnisiyatifa Suriye ya ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan baz ki Helebê Haydar Reşîd tekildarî komisyona ji bo çarîseriya pirsgirêka Kurd hatiye avakirin ji nefera axivî got avakirina komisyonê girîng lê hata niha bi rola xwe ranebûye. Eger Ankara helwesta xwe li hemberî pirsgirêka Kurd neguhere gelê Kurd baweriyê bi wan nayne. Tirkiye bank li Rêber Apo kir ku ji bo çarîseriya pirsgirêka Kurd bikeve nava li vî tevgerê de. Rêber Apo jî PKK û gelê Kurd jî gavên dîrûkiya Avitın le nezikati Türkiye hatta na sinore banga xwe derbas nekiriye ev ji gumanan li ser niyeta wan çedike divê devlet û deshilatdarî ji aliya qanûnî de gavê şember bavêje endamê İnisiyatife İdris Şêxo jî got rewşa siyasiya li Tirkiye û herêmê li ser Ankara'ya ferz dike ku bersiva banga Rêber Apo bide eger bangê Paşkuh dike ve zirarike mezim bibine. İdris Şêxo ani zaman ku jibilê çûyîna İmraliyê û guhdarîkirina Rêber Apo tu çarîser li pêşiya Tirkiye tuneye û ev tişkotin. Komisyon heya niha misyonê xwe yên bingehîn bi cih neaniye. Komisyon hîna serdana İmralî nekiriye tenê daxuyaniyan ji bo derbaskirinê demet dide. Ev jî encamên xirab bixweretîne.
Devleta Türk li dijî girtiyan her rê û rêbazên qirêj bi kar tîne hemû mafên wan min pê dike. Li 17 zindanên Herêma Serhadê bin pêkirin û bêhukûkî hatine tespît kirin. Hevserûka Tuayê Derewanê Rengîn Karaduman derbarê hilwesta Tirk û pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de ji ajansa jî nivîsira axivî. Rengîn Karaduman dibêje gelek Kurd tişteke ser milê wan kir. Biryara fesê hat girtin, çek hat berdan, hêzên xwe vekişandin. Niha divê dewletê Tirkiyeyê gavan bavêje. Hîna li girtîkan qedexe û astenkirin hene. Li girtîkeyên Tirkiye bin pêkiran mafan her diçe zêde dibe. Hikûmet tevî hemû bertekan jî pirsgirêk çareser nake. Li welateke ku xwe wek welatê hukûqê dibîne divê girtiyên nexweş bên dermankirin. Lê dermankirina nexweşan tên astenkirin. Ji ber vê nexweşî pêş dikevin. Ev li dijî pîvan û rêgezên hukûqê ne. Divê girtiyên nexweş de min dest pên berdan. Rengîn Karaduman îşaret bi mafê hêviyê jî kir û ev peyanda. Müebbeta giran didin girtiyan. Ev de esasê de weke cezê darvekirinê ye. Ji ber divê di serî de ji bo Birêz Abdullah Öcalan ji bo hemû girtiyan mafê hêviyê were pêkanîn. Dîsa li girtiyan poşmaniyê ferz dike. Ev de wateya tûnekina îrade û nasnameya girtiyan divê bêyî şert û merj mafê hêviyê bikeve pratikê de. Malbata Rojîn Kabayişê serdana Dem Partiye kir. Dayika Rojîn Kabayiş Aygül Kabayiş û bavê wî Nizamettin Kabayiş çûne Dem Partiye wane û bi parlamenterên partiyê re hevdîtin kirin. Alîkarê Serokê Koma Dem Partiyê Sezai Temelî û parlamenterên pê re dayîk û bavê Rojîn pêşwazî kirin. Malbatê têkoşîna ji bo ronîkirina kuştinê û gefên ku li wan hatine xwarin bi Dem Partiyê re parve kirin. Sezai Temelî jî anî ziman ku ev rewşê ji nêz ve dişopînin û gur ji bo berpirs bên dîtin û cezakirin em hata dawiyê têkoşîna xwe bidomînin. Eren Keskin got ATK di dosyaya Rojîn Kabayişê de hewda îşkenceyê ve şêre. Parêzer Eren Keskin derbarê dosyaya Rojîn Kabayiş û rapora ATK'de axivî got li gorî me Rojîn Kabayiş hatiye kuştin. Bi salan em dibêjin di bûyerên mirinên bi guman û îşkenceyê de rola ATK geleke bi pirsgirêk e. Lê ne raydarên ATK û ne raydarên desthilatdarî şiyarkirinên me cidî negirtin. Yekane saziya pispor ATK û ew jî girêdayî îradeya siyasî ye û raporên siyasî de ev jî sûce. Parêzer Eren Keskin got ku ATK di dosyaya Rojînê de ji awil ve got ku awil ve got xwe kuştiye û xwest ji vakê bide bawerkirin. Malbata Rojîn bawer nekir bi hewdaneke mezin û alîkariya bawerî baroyên wan û Amedê riya hukukî kûr kirin. Piştî salekê hat eşkerekirin ku denayên li ser bedena Rojînê hatine dîtin. Êdî em ji civak jî piştrast ku Rojîn hatiye kuştin. Di derengmayîna dosyayê de roleke mezina ATK heye û sûce. Bêguman berpirsyariya zanîngehê û dewletê jî heye. Gelek îfadeyên biraya giştî re hatine parvekirin hene, heta hesabên nasnameyên kujeran parve dikin jî hene. Hewceyê ev teva ji aliyê dozgeriyê ve bêne nirxandin. Lê ya herî giring jî raporên ATK ne bûyer heta salekê dereng hatiye hiştin. ATK bi vî rengî sûç kiriye û divê ev sûcî werê lêpirsîn kirin. Parêzer Eren Keskin herî dawî dibêje ji avakirina komarê û heta niha darazeke milîtarîst heye. Dadger û dozger ji tirsan nikarin li çavên parêzeran û çavên maxdûnan binêrin. Zarokê ku îşkence li hatiye kirin jiyana xwe ji desta li Rihayê zarokê di dibistana Amadeyê de dixwend û li kargehekê de kar dikir ji hêla xebatkarê kargehê HAV hatibû îşkence kirin. Zarokê bi giranî birîndar bû jiyana xwe ji desta. Piştî giliyê malbatê HA hat bin çavkirin û piştî îfadeyê bi şertê kontrola adlî hatibû berdan. HA piştî biryarê xwest bireve dîlokê. Piştî îtiraza dozgerî HA hate bin çavkirin û ji hêla dadgeriyên nöbetdar ve hate girtin. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hat destpêkirin û dewam dike. Li Efrînê zeytûn tên talankirin, mal û milk jî tên dizîn hat diyarkirin ku li bajarê Raco çeteyên Devleta Tirk li gund etmana berhema set darên Emin Reşîd û berhema duset darên zeytûnên Bilal dizîn. Li gundê Şêx Bilal jî çeteyan nêzîkî 13.5 ton zeytûnên çend malbatan diziye.
li bajarokê Bilbilê gundek Kotana jî berhema 5 darên Mustafa Ahmed Memuş berhama 6 darên Mehmed İsa Memuş dizîne. Şîniyê binavê Nihat Mîdro Ömer jî ev agahî dan. Çeteyên Dewleta Tirk 22 ton berhema 900 darên min dizîne. Min kaxizên diziyê çeteyan radestî komîteya aborî kirine li heta niha tu bersiv nedane min. Serçeteyeke fiqeya nihan ya girêdayî Tirkiye Haydar Bal jî berhemê 100 darên Ahmed Sido Alî diziye û firotine. Gundiyê binavê Faruk Hüseyin jî dibêje çeteyên Dewleta Tirk berhema 300 darên min yên zeytûnan li Sarincekê talan kirine û dizîne. Berê godan jê îro jê em hatin dawiyan û çên xwe heta sibê bi menên xweşiyê de dem baş.